Doktor Welîd Faris, rawêjkarê berê yê Serokê Amerîka Donald Trump, li ser platforma X behsa pêşeroja Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê dike. Doktor Welîd ji nêzik ve hem rewşa Sûriyê hem jî rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopîne, dibêje wê li bakurê rojhilatê Sûriyê HSD bibe pasewanê sînor, bibe heres hudûd dibêjin. Divê dibêje dibêje di nava artêşeke Sûrî cîhadî de nayê helandin û her wiha got di pêşe rojê de HSD wê bibe weke hêza pêşmerge li Rojavayê Kurdistanê. Berpirsekî Wezareta Şer ya Amerîka jî ji malpera El Monitor ya Amerîkî re got, di warê kontrolkirina emnî de li Sûriyê pirsgirêkên hikûmetê hene. Yanî hikûmeta Sûriyê nikare rewşa emnî li wî welatî kontrol bike. Ji ber wê yekê jî Amerîka hejmara serbazên xwe li Sûriyê kêm nake. Berpirsê Amerîkî dibêje hejmara hêzên Amerîkî li Sûriyê derdora 2000 serbaz in. Berî niha jî berpirsekî Pentagonê gotibû ew hêzên xwe li bakurê rojhilatê Sûriyê kêm nakin. Nêzikî 9000 çekdarên DAIŞ'ê di zindanên di bin kontrola Hesedê de hene. Brad Cooper, fermandarê hêzên Amerîkî li Rojhilata Navîn dibêje, Girtina çekdarên DAIŞ'ê di wan zindanan de metirsiyeke gelekî mezin çêdikin û ji welatan xwestibû ku girtiyên xwe bibe. Amerîka ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê wê hevpeymaniya xwe bi HSD'ê re berdewam bike û ji Sûriyê venakişe. Serokê berê yê Sûriyê Beşar el Esed temaşevanên hêja li Moskoyê hûn dizanin hatiye jehrîkirin yan na. Xwestine wî bikujin lê rewşa wî niha dibêjin baş e û ji nexweşxaneyê derketiye. Nûçeyek belav bûye ew hatiye jehrîkirin, xwestine bi jehrê wî bikujin, nehatiye yanî nemrê yan jî nehatiye kuştin û Heta niha jêdereke fermî jî ne ji malbata Beşar el Esed ne jî ji berpirsên Rûs di derbarê jehrîkirina wî de tiştek nehatiye gotin. Lê Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan dibêje ji ber wê bûyera jehrîkirinê ew demekê li nexweşxaneyê maye. Li gorî agahiyên li ber destê me roja Duşemê Beşar el Esed ji nexweşxaneyê derketiye. Niha jî tenduristiya wî normal cîgir e. Dema ku li nexweşxaneyê bûye Beşar el Esed tenê rê dane ku du kes biçin serdana wî bikin li nexweşxaneyê kî bûne? Birayê wî Mahir el Esed û emîndarê giştî yê berê yê karûbarên Serokomariya Sûriyê Mensûr Ezam bûye. Piştî 13 salan ji şerê navxwe li Sûriyê Beşar el Esed di heştê Kanûnê de sala 2024 an reviya bû Rûsya û li Mosko bicî bûbû. Mijareke bêguman gelekî girîng e. Kamil Şeddadî, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Mosko, zanyariyên zêdetir di derbarê jehrîkirin yan jî jehrînekirina Beşar el Esed de li cem wî hene. Kamil bi xêr hatî. Li cem me behsa wê yekê tê kirin ku Beşar el Esed hatiye jehrîkirin, xwestine bi jehrê wî bikujin. Çi rastiya vê nûçeyê heye? Rûs çi dibêjin ser vê yekê? Belê, Dilbixwîn, êvar baş. Yanê rastê ez niha yan rastê yan derewîna vê nûçeyê nikarim bêjim ji ber ku yanê çavkaniyên ne fermî destê min de nîne yan ji fermî yan ne fermî. Yanê ev tiştên ku çapemeniyê yan erebî yan jî em bêjin brîtanî yan yê cîhanê dinivîsin, piştî belavbûna vê nûçeyê di hîn çavkaniyên ragihandinê yên Rûsyayê de jî xeber derketin. Telegram kanalan de hîn rojnameyan de derdiketin heta hîn karmendên îstixbaratê berê yê Rûsyayê jî axivîn yanî bûn mêvana dezgehên ragihandinê û dibêjin gelo ev nûçe Feydeyê kê tê de heye? Çima em vê nûçeyê belav dikin? Ji ber ku heta niha wekî te jî got Moskow tu daxuyaniyekî fermî nedaye. Jixwe bi vî bi vî avayê nade jî. Eger pir belav bibe yanî dengekî mezin bibe belkî dibe ke sibê yanî rayedarekî yan jî ji ber ku ji nexweşxaneyê yan ji kesekî xeberê bide. Çima? Ji ber ku cihê Beşar Esed nepenî tê girtin. Her car her çend çiqas xwestine ku cihê wê bizanibin, adresê wê bê zanîn. Heta niha Rûsya di vî warî de tu zanyarî tu carê nedaye û bi awayekî fermî ragihandiye ku Beşar Esad di bin parastina hikûmetê Rûsyayê de ye yan dewletê Rûsyayê de ye. Yanî dibe ku ez nabêjim tu yanî îhtimal tune. Îhtimal e ku hewldaneke wisa çêbûye. Lê Rûsya heta niha bi tu agahiyan ne piştrast kiriye ne jî derewandiye. Lê jêderên ragihandinê yan dezgehên ragihandinê heta kanalên Telegramê yên ku di bi taybetî bi pirsa ewlehî û şer ve girêdayî ne, dibêjin 100% jêderê vê nûçeyê ji Brîtanyayê derdikeve. Berê her tiştî ev sor, ev rawengeha Sûriyê li Londonê ye, li wê derê rûdinin. Awekê din Rûs dîsa balê dikişînin ser wê yekê ku ev rêxistin ji xwe di dema şer de bi hemû nûçeyên xwe yên derevên, bi senaryoyên xwe yên bikaranîna gaza kîmyewî meşhûr e û her tim Rûsyayê û Demeşk yanî Beşar Esad tawanbar dikir û niha jî ev nûçe ji aliyê vê çavkaniyê wê resûrsê hatiye belavkirin û wekî din jî dîsa tawanbariyê Rûsyayê hatibû rewanekirin ku çend Karmendên îstixbaratê berê yê Rûsyayê Skripal li Londonê hatiye jehrîkirin. Rûsya jehre Novichok bi kar aniye ku paşê heta niha jî tu delîlên wî derneketiye orte. Her çend her tim ev tawanbarî dihat Bi xwe kamîz. Û vê gavê jî dîsa Molek behsa molekê tê kirin. Balê dikişînin van xalan û. Aha. Kamîz mesela berî çend berî demekê birayê Esed, Mahir el Esed li li kafeterya molekê Mol Mosko Mol e, moleke gelekî bi nav û deng heye li li Mosko kesên dewlemend, kesên berpirs li wê molê dimînin. Mahir el Esed li kafeteryeke wê molê hatibû dîtin. Yanî dibêjin berê Beşar el Esed jî dibe ku li avahiyeke wê molê bûye. Qet malbata wî, kesên nêzikî wî, zêde nêzikî wî qet dernakevin derva, naçin nayên. Hemû veşartîne. Bêguman, bêguman weke min destpêkê de got ev yanî ciyê Beşar Esed, derdora wî, malbata wî hemû nepeniye û di bin parastinê dewletê de ne. Ev dîmenê ku te digot derketiye ev jî nehat îspatkirin ku ev Mahir Esed bûye. Wekî din ev City, Moscow City ku behsa wê tê kirin, berê hêj berê hatine Beşar Esad di çapemeniya Rûsyayê de belav bû ku di wê ne ne molekê ye, sîteyekê ye. Sîteyeke mezin e, ew avahiyên bilind yên ji camê hatine çêkirin. Tê de bi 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 wehaya milyaran, çend milyaran dolaran milkê Malbata Esad yan jî malbata xezûrê wî tê de hene û dibe ku dibe ku yanî dûr nîne ku Mahir Esed li cîk li kafeteryayê be rûniştibe kesekî dîmenê wî girtiye lê bi giştî derdora Beşar Esed yanî ev ewlehiyê girîng hatiye girtin. Xaleke din Dilbixwîn Weke dihat gotin behsa Esma Esen jî dihat kirin ku ji ber nexweşiya xwe yê lösemiyê serlêdana Londonê kiriye ku biçe yanî Brîtanya kiriye biçe ku Londonê ji ber ku hemwelatiyê wî welatî bû. Belam pasaporta wê hatiye betalkirin nikare biçe. Diyar e bi Esma Esad yanî li wekî li çapemeniyê de tê belavkirin serlêdana hevberdanê kiriye ji Beşar Esad da ku bikaribe bi serê xwe yanî ne ku wekî jinê jina Beşar Esad lê wekî kesayetek serbixwe vegere belam heta niha jî yanî bersivekî erênî wernegirtiye. Yanî nûçeyên gelekî li dor Beşar Esad yan ji malbata wî tên belavkirin û diyar e hêjta bê belavkirin. Jixwe Dadgeha li Demeşkê xiyaben biryara girtinê wî jî daye û çend cara daxwaz ji Rûsyeyê kirine ku Esed teslîmê Dimeşkê bikin û nûçeyên wiha ê dê hêjta berdewam bibin. Em ê bêguman kamîz li benda te bin. Ev nûçe her çiqas 100% nehatibe piştrastkirin jî lê em ê bişopînin. Kamîz Şedadî berpirsê Rûdawê li Mosko zor spas. Nûrî Şêxo. Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê eşkere dike ku ev hefteyeke riya di navbera Helebê û Rojavayê Kurdistanê de girtiye û dî gehiştina Rojavayê Kurdistanê ji çar saetan bûye deh saet. Gelek e. Nûrî Şêxo ji Rûdawê re got, riya Dêr Hafir jî bi temamî girtiye û hefteyeke otomobîl û kesek nikare di wê derê re biçe û bê. Çûn û hatina ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmet bûye. Çekdaran rê girtine û nahêlin kesek derbas bibe. Şêxo komên çekdar tawanbar dike ku hewl didin aloziyan derxînin. Li gorî gotina wî hejmareke mezin ji çekdaran derdora taxên sivîl ên Kurdan girtine. Beşek ji wan ser bi Wezareta Bergiriya Sûriyê ve ne û beşek jî li dervayî hêzên wezaretê ne weke Emşat û Hemzat û hinek grûpên din. Vada tam ew rê hatiye girtin. Niha ji bo çûyîn û hatinê rêyê Cizîrê em bên rastî zehmetîk pir mezin ji bo civakê derxistiye. Em bibên ji vir te here Cizîrê çar saete di wê de tu yî Cizîrê ema niha tu heyt saeta heyanî deh saeta darê. Em bên gel pir zehmetiyan dikişînê, em bên gel pir êş dikişînê. Ser wê esê jî em bên ev rêya hatiye girtin û ev jî li dijî ew îtîfaqê azarê û yekê Nîsanê ye. Ev îtîfaq resmî fermî binpê bûye. Derdor hemû em bên zanê hejmarek heye. Ev hejmara jî em bên hin ji Wezareta Dîfa bergiriyê berevaniyê yanî ê Sûriyeyê û ê dudiyên jî em ên grûp in ê dervayî dervayî sîstemê pergala em ê berevaniyê ê ê Sûriyeyê em bên wek Emşat e wek Hemzat e û pir grûp wek wê em bên bêhtir em bên wan dixwest alozî zêde bê yan jî şerek derkeve. Hejmarek em bên 25 si nuqte leşkerî heye. Di van nuqtena de jî hejmarek yani em bigin jûrî bîsta ra panza bîsta em ê zêdetir jî em belke hejmarê wê nikarin tehdîd bikin lê hejmarekî mezin heye. Ev jî jî ê parastinê ne. Ev çi bû yanê ev eynenê ew hemleyê êlî îlamî de dixwestin li ser erdê hîn zextekî zêde bikin em ên liv û tevgerê xwe çêkirin û nuqteyê xwe zêde kirin.